Xeleka bi heşekî xaçerêk ji bo ruhê Mîr Celadet Sijhon Por dibêje, Romanek çiqas behsa jiyana hundirîn û çiqasî kêm behsa jiyana derveyîn bike an jî pêşkêş bike, ewqasî dê xizmeteke bilindtirîn û berztirîn bike. Çimkî huner meseleya serketina kêmbûna tevgerên derveyîn û zêdetirîn tevgerên hundirîn e. Ji xwe tiştê ku em miraq dikin jiyîn û jiyana hundirîn e. Romana Şems Qemer a bi navê Xelek kurteromaneke herkehişîna hundirîn e. Her çiqas dîmenên derveyîn hebe jî, dîmen û atmosfera vebêjiya hundirîn hîn bêtir hukimdarî li metnê kiriye. Destpêka romanê behsa têkiliya hezkirina karakter û eşqa wan dike. Karakterê romanê bo hezkiriya xwe bibîne ber bi rawestgehê ve diçe. Vebêj û hezkiriya vebêj her du jî di romanê de navên wan ne eşkera ne. Em tenê fêm dikin vebêj ji yekê hez dike. Li rawestgehê benda wê dimîne heta ku polîs tên wî dibin şûnde dibîne ku hezkiriya wî li dû wî tê. Lê belê xwe nagihêjin hev. Dibe ku hezkiriya vebêj jî xeyalî be. Çimkî karaktereke bi nav tune ye, talî vebêj êdî xwe li qereqolê dibîne. An jî em dikarin bibêjin vebêj çavên xwe di atmosfera navbera çar dîwaran de dest pê dike vedike. Vebêj karakter di xewn û xeyalên tirswarîn û xewnereşkan de dijî. Her wiha di romanê de du karakterên me yên din jî hene, navên wan Narîn û Hîdayet e. Narîn qîza abê Özel Hareketçî ye. Bo ku vebêj dersê bide Narînê tim û tim tîne qereqolê. Vebêj xwendekarê zanîngehê ye. Lê sahneya Narînê û karakter vebêj a di ereksiyonê de dibore. Sahneyeke çavên erotîk e. Gelek kitekit di vê sahneyê de veşartiye. Sahneyeke serketî a binheşîn e. Sahneya xwestek û daxwazê ye. Di romanê de Hîdayet kî ye? Hîdayet ne diyar e kî ye. Belkî vebêj bi xwe be jî. Çimkî di metnê de zêde xuya nabe carekî an jî du caran xuya dibe. Hîdayet xumamî maye di metnê de. Vebêj belkî jî xwe vedişêre, belkî Hîdayet bi xwe be. Çima xwe vedişêre? Yanî em tam fêm nakin. Hîdayet kî ye? Vebêj e an jî karakterekî serbixwe ye? Heger karakterekî serbixwe be, ka îca rola wî çi ye? Dema kesê sêyem vebêjiyê dike, em fêm dikin polîs Hîdayet dixin erebeyê. Wê çaxê kesê sêyem behsa xwe dike gelo? Çimkî vebêj kesê yekem vediguhêze. Kesê sêyem jî wê çaxê gengazê Hîdayet vebêj bi xwe be. Kesê yekem û kesê sêyem cih diguherîne. Ev teknîkên vebêjiya monologîn, vebêjiya psîkoyîn û vebêjiya jêgirtinî ne. Di van teknîkan de derûniya karakteran serdest in. Heman demê hafiza heşê karakter tên xwendin, dikevin heşê karakter û dewsa karakter rol digirin. Vebêj kesê zana ye, desthilatdariyê li metna xwe û karakteran dike. Ev teknîk mijarên berfireh in. Em werin ser karakterê xwe dîsa heke Hîdayet vebêj be wê çaxê karakterê me vebêjiyê dike. Çimkî berê wê vebêjiyeke din serdest bû, vebêjiya nivîskar. Hasil kelam, vebêj dema dersê dide qîza abê Carnan ne bi awayekî fizîkî be jî bi çav û hişan bi wê re dikeve ereksiyonan. Heta ku abê deriyê odeyê vedike bi xwe dihese, ji tirsan dûxan ji serê vebêj dikêşe. Talî tiştên vebêj di destpêka romanê û heta dawiya romanê wekî xewnekî dixuye. Di romanê de atmosfer girîng e, atmosfera derûniya karakteran, Atmosfera mêkan a zemên û dengan qalîteya tevnesazî û rêzebûyera metnê derdixîne holê. Atmosfera naveroka romanê atmosfereke tarîgewrik e, atmosfereke derûnî ye. Metn di cêja atmosfereke herkehişîn de dipêliya. Mixekî û dîwarekî surreal xwe li dîwarê heşê vebêj veniştiye. Wekî benîştên bi poran ve dizeliqe wiha atmosfer ji holê ranabe. Belê, mixek di dengê dîwarê tirsê de. Cit bûye atmosfera dengê odeyeke tarî û sîleyên brûskwarîn li çavên hebûnekî dikeve. Xaçerêkeke heşekî bargiran e û berxwedêriyeke bêhempa û xewn û xeyalî ne. Rastî û heqîqet di heşekî xwedî xaçerek de hildikişe. Ji tirsa dihulkime, radibe, dîsa dihulkime heta ku şiyar dibe. Çoyê tarî û tirsê ser serî û dil de eşq ne xwe digihêje eşqê û ne ji tirsa xwe rizgar dibe. Çoyê desthilatarekî bi navê Abê li ser e, nikare xwe bilivîne. Ji hêla zemin ve û helandina zemin û herikandina wê berê me bi teknîkên postmodern vedike. Romana Xelekê romaneke bingeha wê li ser desthilatdarî, eşq û tirsê hatiye avakirin. Zeman di romanê de kêlî ne, kêliyên ku dibin bargiranî, kêliyên ku dibin demên dirêj ên ku naqedin. Zeman di romanê de hem boriye û hem jî dema niha ye. Çimkî roman navaroka xwe di navbera dema borî û têdayîn de diborîne. Şêwaz di navbera teknîka herka şîn û real ve diçe û tê. Dema karakterê romanê vebêj dikeve xewn û xeyalan a wê çaxê bi teknîka herkehişîn roman didome. Dema karakter di qereqolê de ji destê avê derban dixwe a wê çaxê jî şêwaz vediguheze realbûnê. Her çiqas sahneyên qereqolê di dawiya romanê de xewnek be jî, Mekanên romanê qereqol û xewnên karakter dibîne û tê de dijîye. Karakterê me vebêje. Vebêj carinan şêwaza xwe diguherîne dibe kesê sêyem û çavdêriyên xwe ji me re vedibêje. Lê roman bêtir bi deng û sewta vebêj dibore. Nizanim çiqas wext tê re çû wekî dengê qorneyeke erebeyê hat guhê min. Şewqa sor vê ketîbû, ez li ser direksiyon, hevala min jî rex min, mîna ku em navsere û zewicî bûn. Vebêj ji xweveçûyî di xewn û xeyalan de dengê olanê û rastiyê li bin guhê hev ketine. Rastî ketiye dewsa xeyalan. Xeyal bi pîcemayê rastiyê de mîstiye. Rastî hatiye lewitandin û xwe diguherîne. Kirasê xewnan li bejna xwe difesilîne. Yanî vebêj di navbera pira rastiyê û xeyalan de ji xwe re kadînek di hundirê wê kadînê de alifek ji xwe re çêkiriye û li ser hêkên xewn û xeyalîn lûsiyaye. Gava bi xwe dihese çêlikên dişibin kitêban derxistiye. Şingîniya qedehan ji mitbexê hat, hişê min li ser hevala min. Yan ku li hêviya min sekinî be. Belkî niha jî li devê qereqolê be ku bihîstibe, min di şibakê re li derve dimeyîzand. Tu evdê Xwedê ne dixuya ji bilî kûçikê li ber dîwarê qereqolê razayî, serî di nav pêkan de li alîkî tava rojê nû dayî yê. Wekî paragrafa din em tê digihîjin dîsa vebêj di qereqolê de xewnan dibîne. Yanî zeman di vê paragrafê û romanê de zemanekî xeyalî, zemanekî teng û berfirehîn e, kronopotîk e. Hemû heyat dikeve hundirê kêliyan, kêlî dibin zemanekî herî dawîdirêj, berevajê wextê saet, deqe û kêlî dibin sal û demsalên dawîdirêj, halbikî kêlî li hewa diqedin, mesele ew e ku mirov hemû bîranîn û jiyînan di kêliyan de bicivîne. Her wiha romana me hinekî di ekla çîrokan de bû. Di hin ciyan de meriv digot qey em çîrokan dixwînin. Peyvên kurt û watedar ên çîrokî serdest bûn. Di vê berhemê de çar têgehên serdest hebûn, tirs, desthilatdarî, zeman û xewn bûn. Çavên min vebûn, destek li ser laşê min bû, ez dihejandim. Rab law rab ma tu dîsa rastî. Hasil kelam di dawiya romanê de em ji vê hevoka xwe têdigihîjin hemû rêzebûyer û mijar di xewnekî de hatine nivîsandin. Yanî me xewna vebêj karakter dixwend, me fêm kir jiyaneke dûdirêj me xistiye hundirê xewneke ku di kêliyan de dijî û diqede. Mesele ev e. Pişta zemên hatiye şikandin, şikil daye zemên. Zeman li gor xwe hatiye eyarkirin. Helbet em dizanin xewn di firewr de tiştên hatine binpêkirine, tiştên ku di jiyana mirov de taybet û an jî tiştên em di bin bandora wan de mane wekî xewn û fantazî xwe didin der. Lê li gor Lacan derhişî ango tiştên ku pêk hatine bi şêwazeke nû xwe didin der. Hasil kelam çi birîn û bîranîn li ku be, talî bi awayekî xwe didin der an bi rêya xewn û xeyalan an jî bi lêvkirina bêhemdî. Romana me ji hêla ronakbûnê û atmosferê hinekî dişibe santraja Stefan Zweig û di ekla veguherîna Kafka de bû. Dema ku min dixwend her du pirtûk anî bîra min. Helbet ji hêla atmosferê ve bibîrxistin dida. Di van her du romanan de ronakbûn û atmosfera zemên û derûniyên pikekit serdest bûn. Mirov di bin tesîra zemanên diheliya û atmosfera derûniya xiracira wê bi ekl de dima. Heman tişt bo atmosfera romana Xelekê jî derbasdar e. Atmosfera derûniya vebêj û zemanên ku li hember zemanê rastîn çawa dihele di kêliyan de me hîs kir û didîte. Ji hêla mekên ve her sê romannûs jî karakterên wan di nav çar dîwaran de dikevin xiracira derûniyê, dikin û nakin nikarin xwe ji vê derûnî atmosfera mekên û zemên rizgar bikin. Ji vê hêlê ve bi awayekî teknîkî hinekî kronopotîk e, serdestiya mekên û zemên karakter têk dibe. Nivîskar berhemeke ceribandina postmodern nivîsiye, bi awayekî atmosferî herikandina berhemê û pêga wê xwe destnîşan dike ku berhemeke cihêreng e, mixê xwe di dîwarê wêjeya kurdî de kutayî ye.